Piştî derxistina Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji daxuyaniyeke tund e derbarê girtina asayîşa PYD'ê ji serkirdeyekê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û wesifkirina wê ji kiryarên wê bi kiryarên terorî re, serkirdeyekê tev demê êrîşî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kir û ew encûmen bi dijayetiya wê ji qurbaniyên Rojavayê Kurdistanê û saziyên wê yên demokratî tometbar kir. Aldar Xelîl endamê Desteya Cîbecîkariya Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê li ser rûpela xwe ya Facebookê nivîsandiye ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi dijatiya wê ji qurbaniyên gelê Rojavayê Kurdistanê û xirabkirina nav û dengê saziyên wê yên demokratîk tometbar kir û got, Girêdana saziyên Rêveberiya Xweser ku Partiya PYD û hin hevalbendên wê ragihandiye, bi partiyeke tenê ve dijatiyeke ji gelê Rojavayê Kurdistanê re. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê duh girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişlo û ciwanekê Kurd û bavî wî li Hesekê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve bi tundî şermezar kiribû û daxuyaneke tund belav kiribû û tê de kiryarên PYD'ê bi kiryarên terorî wesif kiribû. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de siyaseta xweferizkirinê bi zora çekê li ser gel û tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê şermezar kiribû. Her wiha kiryarên PYD'ê ku bi kiryarên terorî wesif kir û revandin û leşkeriya neçarî bi tundî şermezar kiribû. Enekesê her wiha di daxuyaniya xwe de gotibû ev kiryar dibin sedem ku hin deverên kurdî bên valakirin û tekez kir ku ev kiryar dûrî prensîbên demokrasî û exlaqê kurdayetiyê ne û tenê xizmeta rejîma diktatorî dike û nakeve xizmeta yekrêziya nav mala kurdî de û xizmeta neyarên kurd û hêzên terorî dike. Piştî lixwegirtina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûrî ve û belavbûna nûçeyê nîzîkbûna vegera wan ji bo Rojavayê Kurdistanê, berpirsên TEV-DEM'ê û PYD'ê û hêzên wê yên çekdar daxuyaniyên cor bi cor li dijî Encûmena Kurdî û hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê didin.